Belê temaşevanên birêz vedigerin ser vexwendina Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn ji bo dadgehê ji aliyê rêveberiya PYD'ê ji ber ku bi belge behsa xirabiya kualitiya nan kiriye lewma PYD'ê ew vexwendî mehkemê kirine. Vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Baqî Huseynî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê me kiriye. Ez ê vê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Baqî hevdema te baş be. Ji xwe wekû niha min got PYD Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Se'dûn vexwendî mehkemeya xwe kiriye. Ji xwe sedem ew bû ji ber ku bi belge behsa xirabiya kualitiya nan dike. Destpêkê çiroveya te çi ye? Belê bêguman êvar baş bo te bo temaşevanên hêja. Ez hêvîdar im deng baş be. Deng gelekî baş kerem bike. Belê îro vê sibehê yanî ew dawetname me dît çawa ji Rêveberiya Xweser derketiye û Doza Doktor Ferîd dikin ku sibe wî mehkeme bikin. Paşê jî Doktor Ferîd postek ser Facebook daxist, doz li hemî rewşenbîra kir ku piştevaniya wî bikin û her wekî dî jî heger sibe dadgeh çêbibe em hêvîdar in ku rewşenbîr jî tê de hazir bibin. Bêguman em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya me Mekteba Tenfîzî me biryar da ku em posterkê daxin wek piştevaniyê ji bo doktor û çima ev gef lê tê kirin ji alî Rêveberiya Xweser. Bêguman tiştek ku gotî rexnek e, rexnek bi pirs e, rexnek ne ji bo xwe tenê dike, rexnek ji bo gelê Kurd dike, ji bo nanê wî dike, ji bo kerameta wî dike. Yanî gerek rêveberiya xweser kesên wek Doktor Ferîd û deha hene, kesên akademî û kesên rewşenbîr gerek wa bikin şêwerdar ji xwe re da ku ev rêveberî xweş derbas bibe, karibe rojekê ji roja yek ji war bêje spas ji bo kar û barê we. Ne yekî dadgeh bikin ji ber ku rexne kiriyê ser kvalîtêta ya nan ku ev nanê anekê ne baş e û gerek nanek baştir xelk bixwe û bêguman wek ku em tev dizanin yanî herêma me ya Ser axaftina te birêz yanî ji ber çi PYD berpirsyarên rêveberiya xwe yên berpirs di ber xirabiya kualîtiya nan siza nade ji ber çi berê xwe daye Akademînasê Kurd Ferîd Se'dûn? Ji xwe ev pirsyara sereke ye. Belê bêguman zaten ev jî gotina me ye yanî yanî çima hûn kesên ku berpirsên di va bernan de di ber hemî tiştên jiyana gel de hûn wa pirsê ji wa nakin hûn wa size nakin hûn nabêjin ku hûn gerek karê xwe baştir bikin bo xelk razî bin ji me ji bo ev rêveberî xweşik derê berê xwe didin kesên Yekî serbixwe rexne kiriye, rexnek ji bo pêşxistina wê, rexnek bi rastî ne ne ji bo rexneyê ye bes rexnek ji bo avakirina rêveberiya xweser e. Lê mixabin yanî em hemî matmayî dimînin ku çawa ev rêberî, ev îdare vê vê bi rêberiyê bi birêve dibe, bi vî rengî hizir dike, bi vî rengî kar û barê xwe dimeşîne. Yanî wek min got kesên wek Doktor Ferîd û Behan wek we gerek şêwermend Man bin di rêveberiya xweser. Yanî ez dozê li kek Silêman Barûdo dikim yê ku berpirsê zîraetê ye li wir. Ew jî dostekî me yê kevn û hêja ye silav û rêz bo wî. Gerek ew dema ku yekî wek Ferîd, wek Doktor Ferîd rexnekê li îdara zatî dike, rêveberiya xweser dike, ban wî ke fêdeyekê ji wê bibîne û alîkariyê jê bixwaze ka bê çawa karibin vê vî nanî an jî vî karî pêş bixin, bi rengekî baştir bikin. Ne ku wî seze bikin û dozê li wan bikin yanî ew nameya dawetnameya ya Dîwan el-Edale el-Îctîmaîye yanî Dîwana Dadgeha Civakî ya li Qamişlo. Yanî ji xwe yanî dema ku wekû te got yanî her welatiyek dema ku rexneyan bikin bi taybetî eger em behsa Facebookê bikin Akademînasê Kurd Ferîd li ser Facebookê bi belge behsa rastiyan kiriye, behsa xirabiya kualitiya nan kiriye. Nan ji xwe madeya sereke ye. Yanî her tim her dem xelk gazina xirabiya kualitiya nan dikin. Bûye kêşeya sereke li cem xelkê. Yani dema ku her welatiyek rexne li rêveberiya PYD bike were were dadgehkirin ev çi cûre rêveberiyeke birêz Baqî yan jî çi tiştekî zelal dike li cem rêveberiya PYD? Na yanî dema ku yek ban bi mesela demokratiyetê dike gerek baş be. Yanî îro ro em li Ewropa va em dibînin li Brîtanya serok wezîrê Brîtanya ji ber karekî ne baş di dema korona kir îro sibe dadgeha wî ye. Yanî berpirsek wexta xer karekî xerab bike gerek dewlet yanî heger em bêjin ev îdara zatê ev rêveberiya xweser gerek li va kesên ku waxistinê cihê berpirsiyariyê dozê li wa bikin ne li gel bikin. Ya dua tiştê gerî kirêt di di vê name dawetnameyê daniyê. El mudeî aleyhî, el mudeî aleyhî yanî kesên ku doz di heqê Doktor Ferîd da kirin, El heq el am û heyet el iqtisad we zîraa. Yanî çawa heq el am yanî çawa mafê giştî îro dozê lê kî dike ku ew kes dozê ji bo wî dike. Yanî ew miletê ku yanî heger mehkema gel heger cem wiha be bi rastî û bi rastî mehkema gel be gerek dozê li berpirsa bikin ne Miletê bikin yê perîşanê ku gazinekê biçûk dike ji bo mafê xwe. A di dua mesela zîraetê ez ê wek yekî pispor di warê zîraetê de ez vê jî bêjim. Îro ro dahatinên genim, dahatinên genim heger em bêjin baran nehat û bejî, genimê bejî nehat jî, genimê avî heye 95,000 hektar îro ro li herêma Cezîrê hatiye çandin. Heke berhemê bên bi kêmanî 400,000 ton wê bê. Ev rêveberiya xweser heke bi rastî rêveberiya xweser be û bi rastî jî desthilat bi di wê herêmê de vî genimî bikire, ew genim têra herêma Cezîrê bo çar sala dike û genimek paqij û delal û nanek xweş ji bo vî miletê hemî miletê hanêkê kare bi nan bike bê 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 nanê go go bi kevir be bê nanê go bi hesin tê dê de be yanî tiştekî heye baş e îro ra em li Ewropa jî em nanê esmer dixwin nanê bi digel genim û li gel ceh ew nan baştir e ji nanê genim tenê yanî baş e kari vî vî rengî jî bêje bi ser binivîsîn ser wî nanê binivîsîn me hinek ceh xistî nav vî nanî dî ji ber vî rengî esmer hatiye ev nan baş e ji bo sihetê yanî heta vê jî nakin. Birêz yanî dema ku dema ku kesek were vexwendin ji bo mehkemeyê ji xwe divê tometek wî hebe, tometek rasteqîne hebe, tiştekî heqîqî hebe heta ku were vexwendin ji bo dadgehê. Yanî li gorî nerîna te bi tenê rexne bes e ku kesek ji bo rexneyekê were vexwendin ji bo dadgehê. Yanî li gorî çi yasayekê, bi çi heqekî, bi çi mafekî PYD wekû nimûne em behsa Doktor Ferîd Se'dûn dikin ji bo mehkemê hatiye vexwendin. Li gor çi yasayekê hatiye vexwendin ji bo mehkemê? Wî were sizadan. Bêguman belê. Bêguman ev ev karê kiryara ku tê kirin di heqê Doktor Ferîd û heqê çi însanê ku rexne dike karekî batil e, karekî neheqane ye. Karekî ew mebestek wa jê heye ku va devên va rewşenbîran, va rexnevanan, van kesên ku dilê we li ser welatê we heye devê wa bigirin, ew îdare bi xwe qane e, bi xwe bawer e ku ev kar û barê ku dike ew tenê rast e. Kesê dî tiştekî baştir bêje ew cem wan ne meqbûl e. Ji ber vî hawî di riya kesê yekî wek Ferîd wexta wî gefa lê dikin, Kesê dî ditirsînin, rewşenbîrê dî ditirsînin, rojnamevanê dî ditirsînin û ev ne karê pêşî ye ku Rêveberiya Xweser mixabin kiriye. Yanî berê ana gelek hevalê me yê rewşen rojnamevan hatin girtin, gelek Rodaw bi xwe hat girtin li ji ber ku rexnek biçûk hat kiribû. Yanî ev îdare wexta dema jê be ji xwe dibêje ez demokrat im û ez kanton im, ne kêmî kantonê Swêsra me, gerek wê çaxê dilê wê jî fireh be. Rexna qebûl bike, karê xwe baştir bike, bêguman kesê kar dike xelet jî dibe. Lê belê ew xeletiya hanekê gerek ne berdewam bike, gerek guh bide xelkê ka doza xelkê çi ye. Wek me got dahatinên ji bo vê herêma Cezîrê bi perê ku jê tên ê têra xelkê Cezîrê û kesên ev penaberên ku ketine Cezîre Têra we û dehqat dike ku jiyanek xweş û bi keramet xwedî bibe, ne jiyanek xerab, pîs û belengazî û feqîrtî. Yanî ev yanî gelkî şerm e dema ku ez raportekê ji mafê mirova bixwînim, do di di Umma Mittehîde United Nation gotibû not miletê Sûrî hemî bi gelemperî gelek alîkarî ji wan lazim e û not sedî di bin xêza belengaziyê de xwedî dibin. Yanî ev ne cihê şermezariyê ye ku rêveberiya xweser ewqa dahatinên wê, dahatûyên wê henin. Ji genim, ji petrolê, ji hemî gelek tiştên xuristî ji war tên û îro ro miletê li wir feqîr û belengaz in, kehreba cem wan tune, av cem wan tune. Ya bi rastî cihê şermezarkirinê Baş, ye. Birêz yanî ji bo danîna sînorekî ji vê kiryarê bi taybetî pêwîst e çi were kirin li gorî narîna te? Na bêguman gerek rêveberiya xwe ser xwe vegere, kesên rewşenbîr dema rexne dike berbiçav bistîne, ne mehkema wa bike, yanî dikare doza wa bike wek heval dozeke wa bike, civîneke ji wan çêke, hûn kesên rewşenbîr li vir yê ku ji dervî sîstema me ne, yê ku ne bi alî ne bi hevalê me yê PYD'ê re nin, anî hevalê me yê partî ne an jî di koma me ya nivîskar de nin, werin rexneyê xwe bikin, bi dilekî rehet em ê li we guhdar bikin. Gerek bi vî rengê, bi vî mantiqî be. Ev karê ku tê kirin karê diktatora ye. Yanî bi rastî mixabin rêveberiya xweser tabiek yanî li ser xwe dayê. Ne kêmî tabi'ê nîzama Be'es ya ku berê ana da kir û bi rengekî xerabtir. Gerek tu ji vê dema nûjen, di vê dema nazik tu fêdeyekê bibîn, tu rûyekê xweşik bidi xwe. Dema ku tu were cem Ewropiya tê bêje ez vî karê baş û hildayî ji bo xelkê xwe, ji bo miletê xwe dikim. Ne ez xelkê dixim akademîkî dixim hepsê de ji bo Yani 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 birêz yani li şûna ku em bêjin rêveberiya PYD Doktor Ferîd Se'dûn vexwendî bike ji bo dadgehê û siza bide. Em bêjin rexna Ferîd Se'dûn bişopanda em bêjin mutabeeyan jî ew nanxane û wezareta em bêjin iqtisad mutabee kiribaya li şûna vexwendina Doktor Ferîd Se'dûn û sizadana wî. Ne a rast ev bû? Bêguman weko dîsa min navî got ke Silêman Barûdo ji ber ku ew berpirsê zîraetê li wir dostekê hêja ye, gerek ew vê meselê qebûl neke zaten. Heger ji aliyê komîta ya aborî û zîraetê jî ev doz dihatî Doktor Ferîd bêje na ev tiştekî şaş e, em karin fêdeyekê ji vê rexnayî bikin, em nan bişopînin, firna bişopînin, çavê temwînê li va va dikana vekin ji bo tiştekî xerab bi heqê milet nekin, xwarina paqij bidin wan, nanê paqij bidin wan. Yanî gerek bi vî rengî hizir bikin, ne bi rengekî dîtir. Yanî tişkî de ye bi rastî heger em îro ro wek saziya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyê em piştevaniya Doktor Ferîd nekin û kesên wek Ferîd li vê rêveberiya xweser li herêma Cezîrê û li hemî Sûriya jî bi tevayî û bi taybetî li herêmên Kurdî de wê çaxê wê gef gelek li kesa dîdir bikin û em qebûl nakin sibe wê gef li me jî bê kirin dema ku em rexnekê bikin ser îdara zatî ser rêveberiya xweser ku tiştekî xerab bike. Tiştekî xweş ez karim bêjim mekteba me yanî bîroyek me yî ji bo azadiyê û parastina mafê mirovan jî heye em wek rewşenbîr yanî em karin wexta heger sibe ku Doktor Ferîd hat sezekirin em karin wê sezekirina wê em raportekê bişînin ciyê mafê mirova ku ev însan yan dî hatî sezekirin bê heq Ji ber ku rexnek hatî kirin li Rêveberiya Xweser. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Baqî Huseynî, Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê. Îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê. Gelekî spasiya te dikim li ser şiroveyên te.